Dema we bi xêr temaşevanê Berbang TV. Kevneşopî me dest bi veşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Temaşevanê rêzdar ez silav û rêzê min ji we bo hemiya heye û ez spasdar im ku hûn me dişopînin. Temaşevanê hêja hûn zanin çaxê bernama me hûn dikarin temaşe bikin her roj yekşema saeta şeşa paş nîvro bi dema Ewropayê. Îro di Facebookê de û her ca nivîsiye çaxê roja zimanê dê ye. 15 Gulanê roja zimanê dê ye. Ez hemiya bi vê eydê ve pîroz dikim. Û bawer im çaxê mijara me ye îroyî jî hinekî bi ziman ve girêdayî ye. Temaşevanê hêja dehê meha Gulanê li ser bajarê Gurcistanê Tilbîsê di mala Kofkasyayê de şeva bîranîna 47 saliya koçkirina helbestvanê nemir, helbestvanê nav û deng lê bi xem û xiyala ve tijî mixabin zû koçkirî Şikoyê Hesan hate bîranîn. Helbestvanê wek Şikoyê Hesen degme ye û çawa milet dibêje ji Xwedê ye ev nav. Evî bi vî jiyana xwe ya kurd de mîrateke bêhempe miletê xwe re hîşt. Tu zanî her yek ji me hilbet gelek caran bihîstiye. Yanî xiravî nekin, qencî bikin, qencî baş e, wara jî baş e. Lê Şikoyê Hesen bi ev zargotina me, bi van xetê zargotina me karibû bi corekî beravke xaşik çêke û wek peyem miletê me re bihêle. Wek gudar bikin. Dibêje qenciya dinê bi xem e, dinya bi xem e, dinya bi rehm e, îro bal te me, mêvanê te me, qenciya xwe bike, qencî dimîne, bizan xiravî te re jî xem e. Her xeteke Şikoyê Hesen, her çarîneke wî şîret e, xiyal in, dewlemendiya zimanê me ye, ev neqş avazê me ye. Binêrin tiştekî tenê dibêje, di xeta ez ê tenê bêjim. Dibêje ji min pirsîn çi hez dikî li vê dinya kov nazikî? Min got zarê me yê kurdî ku miletê pirtî pirtî dicivîne û dike yek. Rastî jî îro ev ziman e çaxê me dicivîne û dike yek. Ev ziman e weke em pê diaxivin û em evî zimanê gerekê biparêzin. Gerekê xwe bikin û wê roja zimanê dayîkê ez hemû dîsa carekî bimbarek pîroz dikim. Temaşevanê hêja. Êvarîna han ya êvarîna şeva bîranîna Şikoyê Hesen aliyê Komele Kurdên Gurcistanê Ronayî pêk hat. Îro sê şexsên hêja û giranbaha mêvanê min in. Navkar û sazkirê vê êvarînê Serokê Komele Ronayî Birêz Zaza Kalaşev, şaneger, hunermend Bînbaşê Axê û parlamentarê Parlamenta Dewleta Gurcistanê Birêz Îskoyê Dasilî. Ca kerema xwe her sê mêvanê min ê qedirgiran bîne serê giranê. Way hûn her sêk jî bi xêr hatin û rastî jî ez gelek kêfxweş im îro ez wa divînim. Eger warên em ji serokê vê komelê Zaza Kalaşev dest pê kin. Zaza birêz Zaza tu zanî Eva gelek destpêkeke baş e, çaxê ev komele va, eva ne cara yekemîn e vî bîranînê derbas dikin. Berî hingê va bîranîna Remetî Keremê Anko jî derbas kir û eva jî eva rastî jî gelek tiştekî baş e û ez va re serkeftinê dixwazim. Bi kurtî hûn dikarin hinekî dereqa vê şevê gilî kin û ez dixwazim bêjim Xêncî bawer im helbet wanê wa de hene û ez bawer im deqekî û ez bawer im planê wa de jî hene Gurcistanê de xêncî wan şexsên giranbaha gelek dîsa mirovên baş helbestvan û ev kene û ez bawer im hûn ê cî bidine hemiya jî. Dereqa wan tişta hinekî kurtî. Êwara we gişka, êwara we xêr be. Temaşevanî hêja êwara. Pêşiya gişka ez dixwazim pîrozbayî hemû miletê Kurd bidime. Bona zimanê Kurdî, îro roja zimanê Kurdî ye û ez pîroz dikim miletê me. Ya din çi dereqa êwarînê rehmetî Şîko Yaser me derbas kir. Ew înîsiyatîva rastî Komele Ronayê da ser xwe û wek tiştekî mezin e. Çimkî Kurdistanê de gelek Kurdê me êsa jiyan kirin bûn, kîjan nav û dengê me derxistin nava dinyayê de. Û me ronayî de tişt anî pêş de, pêşê me êwarîna rehmetî Keremî Anqosî derbas kir. Nika êwarîna Şîko Hesen me derbas kir. Yanî ev tişt gere bê xuyanê çimkî cihalê niha tê nizanbû, nizanin gelek tiştan nizanin wî vekî em dixwazin vekî ev tişt inda nebe, inda nebe Kurdistanê de. Dîsa gelek fikrê me hene bêje êwarînê hesa gelek baş dîsa pêş de bînin. Yanî Şîkoyê Hesen Xaxa tiştekî sa mezin hîştiye paşê xwe, wekî nek tenê Kurdê Kurdistanê, her perçe Kurdistanê de çiqas miletê Kurd dimînin, kişkî dî zanin Şîkoyê Hesen kî ye yan çiqa tiştê mezin derece Kurdiyatî kiriye. Û heta me çaxê ev tişt teklîf kir, cem me de hinek civîna me de çêbû wa kekê bînbaş jî rûniştibû wira me yanê rexne yani denge jî çêbû erê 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 issa çêbû û me paşê hevalê Ucal Aslan Tirkiye İstanbulê got em de got kitêbê wî jî derketine û me qirar kir ew êwarî min derbas kir û wira gişk hazir bûn tiwaq gişk yanê nek tenê ronayî çi înteligensiya me Kurdistan de maye û ev dike wekekê îsko jî kêlaka me bû Em gişt tewayî bûn, gişt tewayî bû û tiştekî tiwaq e û tiwaq hemû tiştî pêş de wê bîne. Mala we ava her bijîn. Rastî jî eva karekî gelek baş hûn dikin û ez pê hesiyam çaxê her çar pirtûkê Şikoyê Hesen careke din hatine çapkirin yanî Stenbolê erê Eva rastî jî pîrozîke gelek mezin e, gelek pîrozîke mezin e. Min ez dixwazim niha em herne ber bi kek Bînbaş, birêz Bînbaş. Ay bona te Şikoyê Hesen kê ye, çi ye? Yanî çi daye te Şikoyê Hesen? Bona te bi xwe. Belê, belê. Ez jî bi dilekî germ û hemiya silav dikim. Bernama jî ser xêrê be bira. Cara yekem em beşdarî bernama wa dibin. Xêrhatina mêvana jî dikim, taybetî kekê Îsko, wisa jî kekê Zaza. Ez jî bi roja îro 15 Gulanê Zimanê dê çend bêjin zimanê kurdî bi dil û can pîroz dikim. Ziman eva hebûna milet e. Nasnama milet e. Ziman jî eva taybetî bona mileta dîrokê de milet bi du cure têne naskirinê. Yek bi dîroka xwe yek jî bi çanda xwe. Dîroka me çiqas ez min xandiye xelqê nivîsiye û baş nenivîsîne, rast nenivîsîne. Lê çanda xwe me heta vê gavê haniye giyandiye xwe. Lê nava çandê de jî çanda here girîng, here mezin jî eva ziman e. Wekî tu xwe dikarî îfade kî, xemgîniya xwe, eşqa xwe, hestê xwe bînî ziman. Û ez me hemiya pîroz dikim em bikaribin ku ew zimanê xwe em xwedî derkevin û nava ciyanê de jî bidine xuyakirinê wekî em jî xwayî çandeke mezin in. Niha çi dimîne bona mamostê Nemir Şikoyê Hesen bona min bi taybetî ez hemû helbestvana hemû şaîra ez gişka Wek mamoste dibînim lê Şikoyê Hesen bo min tacê helbestvana ye. Çimkî mamoste wêjeya Kurdî de ewî sewtekî nû hanî. Ew gotinê ew kar tîne te tirê tu her derê dibê lê gotinê wî de fikrê pir kûr hene. Hestêsa kûr hene, hin lîlîk heye, hin evîntî heye, welatparêzî heye, taybet tê de heye. Mesele. We hêja çend xetê wî xwend carine ez dixwînim zaf ciya min bîstiye çiya birûsk re alav agir qelem lê ew wan xeta wan peyva hane nêzîkî hev û fikrekî pir fikrekî pir kûr kiriye nava helbestê de mesele dibêje ez çiyayê çiya me ji çiya bilindtir rihê min e kitêba dewra min ew nivîsiye bi xûn bi agir bi qelema birûskê ewra çiqa kûrayî tê de heye. Û çiqas xaşik li ev aniye jî yanî çiqas tişt Yani ew te her gotin bihîstiye lê hela gudar bikî çi dibe ez çiyayê çiya me ez çiya bilindtir. Yanî çiya ewa ez texmîna min em hem milet in lê her nika xwe nabêje ez ezman im lê dije çiya bilindtir. Yanî tu dîroka min bixwîne dîroka min rihê min deftera kevn e. Tê wira de bibînî bi xwîn bi agir çimkî min ceng û şer û ew derbas kiriye. Min pê qelema birûska ewra nivîsiye dîroka xwe. Yanî çiqa kûrayî û fikrekî kûr tê de heye. Lê evî pir cara hêja wa behsa ziman jî ke hind wira de nîşan dike wekî çiqas ziman wa girêdaye û çiqas jî bi per baş zane. Ay ev xetê hanêna bi helbest nûjen kiriye û yanî haniye wêjeyeke asteke bilind. Ay bona min Şikoy Hesen ew e. Saet xweş. Her bijî. Rastî jî ev helbesta wî ye zimanê Kurdî çaxê nivîsiye yanî biye biye stran jî ev helbestê de yanî esa ziman hemberî esa tiştê xweşik dike çaxê tu yanî cîkî din nikarî wan tişta bibînî. Bibînî belê. Yanî mêvanê min e Delal zanî Şikoyê Hesen Yani ez çava te jî anî ziman birêz Bînbaş yani temamiya Kurdistanê lê nas dikin. Hemî lê nas dikin û ez zanim gelek gelek jî bi piştî xwendina helbestên piştî naskirina Şikoyê Hesen destpêkirina helbestvanî kirine. Ev jî heye tiştê îsa jî heye. Lê em em hemî pir hindik Şikoyê Hesen nas dikin wek helbestvan. Wek helbestvan lê Zanî Şikoyê Hesen wek şexs, wek mirovekî wek mirovekî şexs yanî wan wan hêsa kesek kisa li nêzîk nas nas nake. Lê min bîsten çaxê birêz Îsko Îsko yanî nas dike yanî Şikoyê Hesen nas kiriye wek Şikoyê Hesen wek heval wek mirovekî Zanî rast e ez va bextewarî zanî ez niha carna çaxê min re gotin îsko nas kiriye ez dijim em em hevalê hev in herê hinek ez îsko meztir im rastî lê min rastî nedîte rastî jî îsko heva bextewarîke mezin e çaxê te şikoyê Hesen dît şikoyê Hesen îro bona me wek lêgîn de lêgîn de û tu bawer kî te te ev mirov dîtiye Te te pê re ketî eleqetî yanî tiştekî se bi kerem ke îsko degime meriv niha dikarin bîranînê xwe dereqa Şikoyê Hesen gilî kin. Ca kerema xwe tu çi dikarî me bi çi ve bidî şakirin û nîşankirin yanî ev tişt. Ya pêşiyê êvara we xêr. Ser çava hatî. Silavê şîrin. Êvara we gişka xêr. Ez şa çi we ev proyekt di dest pê kiriye û niha dirêj dikin. Vê rojê telvîsê jî Zaza û koma wî ya derbas kirin êvarîn bona bona Şikoyê Hesen û ez razîbûnê dîsa carekî dixwazim bêjim çi ez jî sewê êvarînê bûm. Rastî jî nav we gişka de ez wî alî ve rastî hinekî bextewer im min ew bende pê çavê xwe dîtibû. Şikoyê Hesen yaşê bavê me ez bawer dikim du sê sala bavê min meztir bû jî em taxekî de diman. Leylê tu hatî mala bavê me du sê care hema weke em bêjin sed metrî ji mala me diman Şikoyê Hesen û birê wî Xemoyê Hesen. Min nêzim kûkeyê diman erê kûkeyê. Min jî zanibû. Se Kuça Çeçêlaşvîlî. Xemoyê Hesen jî hûn gişt zanin, dengbêj, mûsîkantekî eyan, gişka lê nas dikir. Lê çi digihîje Şikoyê Hesen eva rastî eva terîqa miletê me ye. Eva rastî ez dikarim dil bêjim legende ye çimkî ew ta wê taxê de nîvê zafî diman nêzdî. Em wê taxê de gişk tevayî mezin dibûn. Me mala wî, neferê wî me gişka ev dihatin. Şikoyê Hesen dehê dewra me de Leylê çend merî nava ji 100 meriya diqewime pênc şeş merî xwendina bilind pîj dikirin. Lê wadê Şikoyê Hesen de bar bikî ji seda yek du du ay Şiko Hesen yek ji wana bû û rastî jî ew zimanzan bû. Ew rastî jî terîqzan bû. Ew kurdologek ez dikarim bêjim ewî terîqa miletê me, dînê me baş zanibû çimkî ew ya mîna niha tê bîra min çaxê em heft heşt salî bûn em êzdî tov dikirin zarok dibire deştê wê derê serfêza taxa me Me axur a cîk didît, em rûdiniştin û weke saetekê me ra şêrê xwe dixwend. Defterê xwe anîbû. Leylê ay mîna niha tê bîra min, nî min ra çiqa ev Audîtorya lazim bû, audîtorya jê re. Na, na ewî me hîn dikir, ew dersdar bû. Ewî me hîn dikir milethezî, zimanê xwe hez kin. Ewa yeka min gişk ay heta roja îroyî hemû tişt bîra min de ne. Ez dixwazim bêjim çi? Miletê me de ay em ku niha jî hildin qe ser destekî merî nikare rewşenbîra jî yê xandî hemû tişt li Şikoyê Hesen zanin yê mîna Şikoyê Hesen, Qanatê Kurdo, Şekiroyê Xido ewana ewana terîqa me danin. Ewana çûne dinya heq lê navê wana hene û em ê tu cara bîra nekin. Û ez dixwazim razîbûnê bêjim bona wan çar deftera kîjan ku hatine berdanê. Ew çar defter bal min in û ez ê dîsa carekî gişkî têkime bîra xwe. Bavê min û Şikoyê Hesen hev re biratî dikirin. Min hingî jî sewê êvarînê got ez îro jî dixwazim bêjim. Çi paşê Şikoyê Hesen hê cihal cihal çû remê. Belê gelek cihal. Min hatê bîra min çaxê bavê min paşê deftera wî êvara vedikir dixwend û me re digot hela binêre tiştê çal lê kiriye. Ay rastî jî ewa bende bû kîjan ku patriyotê miletê xwe bû. Û ez dibêjim zanîn çi îro dewleta me hebiya wê soqaqê şehera pê navê Şikoyê Hesen bû. Wê înstîtût hebûna kîjan ku navê Şikoyê Hesen bidane ser. Şikoyê Hesen zû çû remê. Merîkê hesa bû zanî payê xwe nedide. Hene merî kîjan ku payê wan didin curekî dinê kifş dibin lê eva rastî bendekî mezin. Dîsko hinekî zaroka re ay zaroka re tu dibêjî em zarok bûn yanê biçûk bûn. Yanê xêncî wan helbestê xwe dixwand yanê dîsa çi digot û xaxa bi çawa bû bi şexsî yanê yekî hûr bû kinik bû yanê te bîra te yanê. Ay bilind nîbû çimkî ya paşê çaxê em radibûn tevayî diçûne ber bi malê ne min didît ew bendekî mezin ew çima asa bilind nîne. Lê zanî ay çavê wî çavê wî Leylê zanî ay curekî din bû. Ewî çaxê helbestê xwe dixwandine bi dil ay ça niha poetê lape qewîn çaxê dibêjin û merî nikare wana se neke. Merî çaxê wana se dike merî hemû giliyê wana hildide. Ay wî wî curayê me re dixwand zanî. С акцентом, вот именно вот как действительно настоящий поэт. Он не то, что вызубрил, нам просто это передавал. Ez Urusî jî dibêjim biborînim gişk. Bisa bisa ez bêjim erê yanî yanî ezberî nedikir. Çi ay paşê qewmiye zanî tiştê çi ewî çaxê şêrê xwe dixwend xwe çend gilî hebû kîjan ku min nizanbû zarotiya xwe de ev gilî çi ne. Min daha ji bavê xwe dipirsim got ewî ay ev gilî got ewa çi ye ewî çi got yanî çi. Ay bendekî sab û taxa me de nêzkaya em bêjin 100 120 malê êzdî hebû. Lê yê mîna Şikoyê Hesen helbet. Kêm sa zarok dora xwe berav dikin na birêz ku kêm zarok dora xwe sa berav dikin ez dibêjim çi ye me me zanî çi me me dikaribû hêsa hêsa aha pirs bidanayê tev xeber da ay tiştek me ra ku înteres bû îje me digotê îje cava me dida yeko yeko xwe tu zanî derwereke ça bû bi derê îdî qedrê mezin a biçûk a hisa bû merî îzin nade nedida xwe zar ra ku hemû pirsa bidî mezin a. Lê Şikoy Hesen ay eweke esa atmosfereke esa orta me de çêdikir ku me dikaribû dilê xwe ber vekira, tev xeber da, pirs biday û lê sekin. Û em hîviyê bûn çima cara qewmiye. Em hîvê bûn wê kengê dîsa şemî vî xano bê belkî apê Şiko me dîsa top ke em herin û em xwe re aha tevî hev xeber da. Helbet helbet birêz Îsko ev milet heziya va ev evî hinekê ev agir wî helbet biçûk tê de hema Gelekî baş got. Helbet herekî me ji bavê xwe, ji diya xwe, ji ocaxa xwe lê çaxê cînarekî me esa hebû ewa zanîna me zêde dikir, înteresa me zêde dikir. Me zêde dixwast zanibûya bona miletê xwe, bona terîqiya xwe. Çimkî ay ziman çaxê me didît zimanzanekî isan e. Îja paşê ay min ev pir jî datînî. Ew î ku înstîtût xilas kiriye ser çi zimanî? Ew çima asa êzdikî min çêtir zane. Ha yani binê îdî difikirî yerê yani pir jî pêja dihatin yani reme lê be yani reme lê be rastî jî nemir e nema jî dibêjin nemir e gelek bîranînê xweş û yani te niha gilî dikir me şiklê Şikoyê Hesen dîtiye Şikoyê Hesen dîtiye yani Lê ew ay niha jî tê bîra min çi kinc lê bû. Kincê klasîçkî xwe dikir. Saroçke, şal û satayê me dade em pê zaro pê spartîvka em diçûn erê. Сами вихану, но всегда был вот классической формы. Вот я это очень хорошо помню. Интеллигент был человек. Erê yani интеллигент ayam kifş. Ayam bû. Remelê be spas birêz Îsko bûna vê bîranînê te. Hebe mêvanê min îva min in. Baş dikarî ez spas gelek bi tevî bernameyê baş gelek dixwazim. Spas gelekî. Em niha dîsa bername xwe berdewam dikin û ez ber bi birêz Zaza Kalaşov diçim. Zaza Kalaşov yanî te hê cahiltiya xwe de Timê dibû navkarê van rêxistina kîjan jî bajarê Tilbîsê de hebû. Ez evî jî zanim bernem ev komeleke te jî hebû Zaza. Eger eger ez rastim ne erim komeleke te jî hebû. Te timê serkarê komela kiriye, tu bû navkarê wan komela. Niha ewa berê bû yanê weke 30-40 sal berê. Niha te komeleke nû vekiriye, te komeleke nû yanî demezirandiye ez dixwazim tu niha nêrînê xwe bêjî dereqa van tişta. Ev entuzyazma berê, ev xwesteka berê, ev nêrînê berê û niha yek niha nê nayê tu çi dikarî dereqa van tişta bêjî? Spas xwişka Leyla. Rastî jî berê 30 sal pêş de Me Gurcistanê hîngê 17 18 salî bûn. Me komeleyekî çêkir, Komela Navenda Rewşenbîrê Kurdî bi înîsiyatîva hîngê rehmetî Miraz Cafarov bû, birayê me yê Andro Çildergûşî bû, rehmetî Basê Cafarova bû, Taharê Biro bû, hûn jî tev dabûn xwişka Leyla, Memreşî Nodar bû. Yanî giş kiçe întelîgensiya hîngî hebû, hebû ronayî alîkî, alîkî jî me çêkiribû Navenda Çanda Kurdî û ser entuzyazmê me gelek xewat hîngê jî pêş dianî û hîngê we ev kir me bijartin ça serokê wî komelayî. Nizam pê baweriya min me hîngê jî gelek tiştê baş kiribû. Yanî xirawî nekiribû lê tiştê baş jî me çêkiribû. Me rojname derdixist, me konsert dikir, me semînar dikir. Yanî tiştê baş me ev dikir. Paşê wî yekê nizam ez dî sala 2008 sal ez serokê komeleyê bûm. Paşê ez çûme welatekî din, îdî wir komela Navenda Rewşenbîr. Êdî Kurdî hinek xewata xwe nikaribû pêş de bibira. Nizam sewa çi êdî kê paşê min mabû dest wan dabû. Ista jî organîzasyon ronayî tê jî hate gastin, gelek tişt tê gastinê û hingê jî hebû berê tê bîra we komela ronayî serokatiya rehmetî Yûra Nabiyê bû Lamara Paşayê ve rehmetî Ezîzê Îsko û ev komeleyê jî paşê çû. Bi hatina min vir Gurcistanê berî teqrîben heft heşt me ye heye zat bû. Biraderê me heye ku me em gişk nas dikin û lê hez dikin. Birêz Walodya Rizgoyev xwişka Bêlas Tûrkî em mala wî de tov bûn. Got dizanî vir Gurcistanê de êdî komeleyê Kurdî qe pakî tune ye. Zimanê nek tenê komele zimanê Kurdî jî dê jî enda dibe milet asîmîlasî dibe. Got em bojdar in werên em tiştekî çêkin. Îja Walodiya ça piştgirtiya Ronayî wextekî got ku werin em Ronayî teze de awa bikin. Me qirar kir me dîsa civîna xwe derbas kir û dîsa hat me serok bû me îro naka serokê Komela Ronayî. Birayê Bînbaş Kêlaka me xwişka Xeylaz e, birê Memed Yakût e. Genê gelek Kurdê vir îdî çawa dibêjin birçî bûn sewa wî tiştî. Wekî ev komelek tune bû gere tiştekî hebûye kîjan tiwaq wê çêkira. Û ronayî bawer dikim ev tiştek kîjan wê tiwaqa miletê me wê gişka tevayî top ke û ser wî tiştî derece pêşda çûyînê kultura me û tiştê baş wê bîne pêşda. Bawer dikim em tiştekî ser ya bîne bi alîkariya bi tiwaqî tenê Zaza tiştekî nikare bikire. Entuziyazm heye. Dîsa nav min de maye. Ez ewa tişta jî naka em dikin. Rastî nek sponsorê me hene nek to. Bes carna heval hevalê me dikin cibêjim Sûlîko Sîmoyê walî me dikir carekî, carekî Îskoyê Dasinî jî alî me kir yanî me Newroz û Kuloça serê sarê derbas kir yanî êwarîna yanî kesekî ev dike ser entuziyazmî em hemû tiştî wa êwarîna Şîko Yesen pê entuziyazma xwe me derbas kir. Yani tişt heye em gumana yekê heye ew nekin lê ça dikarin çawa qeweta me digije her tiştî em dixwazin pêş de bînin wekî jiyana miletê Kurd bira hebûyî gere dîsa hebe heta hetayî. Û za cihalê niha tên gere bizanbin kultura me çi ye, kê bi mezinê me kê bûn, ça şixul kirine yanê li ser wan tişta gere çiqas lazim e cihala û cihala em top kin komî xwe û zimanê xwe hîn kin pêşiya gişke ziman e. Eger zimanê me inda be kurdîtî jî inda dibe. Yanî evî tirs tirsekî mezin e evî tiştî de gelek heye Kurdistanê de. Ay gere ser wan tişta gere komele ronayî gere rind bixebite. Rast ez mala te ava spas xweş birêz Zaza Kalaşim. Min ez çaxê entuziyazma te û yê dorberê te hene ez evê baş zanim em hev baş nas dikin. Min pirsa min ev bû milet ça yanî yanî civaka hîngê wê demê û civaka niha Civaka niha ey ev tişt, ev şevê hûn derbas dikin ça qebûl dikin? Yanî wana re ev şev ew tiştekî baş e çaxê hûn milet didine naskirinê erê didine naskirinê yanî dîsa carekî dibêjin çi hatiye kirinê çi nehatiye kirinê yanî lê milet xwe xwe xêncî wan êvarî ne ev ke hilbet xwestekî wana tiştekî dinê ye jî. Zanî çi ye xwişka Leyla? Sala 2014 sê Tebaxê gelek tişt guhart xelkê bajarwanê Kurdê Kurdistanê. Xwe û xwe xwe zanin wekî piraniya wir ser dînê olê olê Êzidiyan e. Çaxê ev tragediya mezin çêbû, geleka quwatê nepak, nedost sewa miletê me evî xal da alî xwe ev kaş kir û tiştekî yanê bêtiwaqî nava miletê de kir. Yanê Kurd, Êzdî başqe kirin, yanê tiştekî ekstremîstî û tiştê wa dest dest pê bû û geleka dirtisya jî û şerm dikir jî nedixwest xwe têkirina hevala de ji heval wan bendera gelek tişt xirab kirin. Tiştekî nehiştin, tiştekî nehiştin. Ne yanê çi hebû viya jî hilkişandin Kurdistanê. Tiştekî Kurdî nemabû. Tiştekî Kurdî nemabû. Îja em pê destpêkirina xewata xewata me ya Komeleya Ronayî em dibînin milet dîsa ser eşê xwe de tê tê pişta me gelek dikirin û ser êwarî ne tên gelekî me re têlê dixin me cav dişînin wekî hûn çima gazî me nekin çima hûn ser êwarî ne em jî Kurd in. Yanî tiştekî teze çêbûye. Tiştekî teze çêdibe û milet pê dihese. Em alîkarî jî dikin. Me tiştekî humanîtar kir me. Kîjanî Kurdê me yê feqîr hene wir dijîn halê wan ne baş bû me alîkariya wan jî dikir. Yanî milet êdî me hêdî hêdî nas dike. Hêdî hêdî me nas dike. Milet tev me be wî tiştî de. Çimkî ez komentarya wan tişta dibînim wekî milet tev me ye û bira bibexşin di wek nek têmê be lê ez bê lazim e bêjim çaxê pro bernameyekî televîzyonekî heye ez navê wî pîrozî naxwazîm bêjim çaxê ser me ronayî rexne kirin du care du care me rexne kirin Kurdên Gurcistanê min dît wekî tiwaqa wan kêleka me tow bû çimkî begem nekirin sewa dijî ronayî çaxê xeber dan gelek nek du merî sê me ne weke 100% dinivîsiyan digot em kêleka we ne em tewe sekîne yanî miletê dî gelek xweş hatî ev tişt. Eva pîrozîke mezin e kek Zaza rastî jî mala we ava gelek gelek baş e. Lê ez tu zanî bernama me me nav kiriye kevneşopîn me. Kevneşopîn eva erf, edet her tişt te çaxê gerekê bê xweykirin. Ay ev derbaskirina wan êvarîna jî Derbaskirina wan wan êvarîne jî eva eva jî gerekê bê xwekirinê, eva jî gerekê milet pê bihese. Û ez bawer im Zaza min destpêkê de jî got gelek Tilbîsê de gelek mirovê şexsên nav û deng hene gerekê dinya dereqa wan wan wana bizanbe. Nema Şikoyê Hesen isa jî nas dikirin, Keremê Anqûsî jî rind nas dikirin. Lê heye Lamara Paşayê ve heye Emerîkê Serdar, heye Taharê Biro, heye Ezîzê Îsko û gelek in. Û wana gelek seva xweykirina çand milet kiriye û ne ku tenê milet dereqa bona xweykirina ziman jî, bona xweykirina erf edeta jî, bona xweykirina wan dîlanê me jî û gerekê dereqa van tişta bê gotinê û ez bawer im ronayî wê bere bere wan her tişta bîne derxe holê. Spas gelek dîsa carekê em em biçin ber bi mêvanê me gelek gelek hevaskar gelek enteresan birêz Bînbaş Bînbaş kurapê min e ez ê bêjim evî jî yanî em baş hev nas dikin. Rast e kek Bînbaş yanî zarotiya me dema zarotî gelek kin e lê ev bîranînê zarotê heta heta bîra meriya de dimînin. Yanî tu xaxa tu xaxa gunda de mezin bûyî. Yanî zarotiya te xortaniya te gunda de derbas bûye. Îcar ne kosa derbas be kalik pîrkê te hêsa hebûne wekî wana yanî Beroşa beroşa zargotinê bûn. Wan edeta bûn, wan her tiştî bûn. Yanî ez zanim çaxê tiştê û tu nav wana de rex wana tu mezin bû. Pişt re tu hatî Gurcistanê derbazî Gurcistanê bû wir Gurcistanê zevicî. Yanî tevak şanogar nas dikin. Tu nav mileta de gelek Nav û deng û qedirî nava miletê te ser şîn û şayê miletanî diçî têyî dibînî yanî her tiştî. Ay tu çi dikarî ev pirsa yekemîn te ev zarotiya xwe çi hildaye û aniye çaxê niha wê yaşê te de alîkariya te dike, te xwey dike û pişt re jî tu çi dikarî bêjî derexa wê wan zargotinê me, wan tiştê me yanî çi wê demê dihate kirin, çi te re digotin û îro îro te xwe re kiriye rênîş. Kerema xwe hinek derexa wan tişta bi zarokê dest pê kir. Kerema Xwedê war re be. Zanî çane rastî jî bernama me bernameyekî hewaskar e kevneşop yanî kevneşop ewa gorî ez tê digihîjim ewa erf in ewa edetê me ye kîjanê ebên em bi qurna me tev xwe haniye êja çanî wek çemekê em dikişin îja cara ji wî çemî ça kanîke wê de diçe wê de hêdî hêdî me bîr kiriye. Lê çi gorî nav bîra min de maye û ez him pê xemgîn dibûm him pê şa dibûm. Lê tiştî hebû zaf edetê me ve girêdayî bû û tesîrekî mezin ser min kir. Mesela gundê me de hêja te got şîn şayî ne? Hela kal bavê me çi gotiye? Gotiye şîn şayî birê hev in. Şîn birê mezin e, şayî birê biçûk e. Rast e niha qem ez niha behsa tiştekî bikim û tiştekî xemgîn e lê edetekî pir tesîr min kir. Hergî destûrê hebe ez çend gotina bêjim. Bona şînê. Ev e bername me ye bêje. Ese. Demek şîn ne hela tiştekî ça taybet hebû niha zaf bîr kirine. Zaf bîr kirine. Ez hela ne diçûme dibistanê jî. Ay bira Zaza qeme ev tişta nizane bira qisûrê nevîne bira ew jî bibê. Mesele wextê xortek diçû remetê yan jî camêrek wî çaxê ez dibêjim eva nêzîktiya 50 sal berê. Kengî hewarî dihatin hewarî. Xayê şînê qe behsa bona hewariya nedifikirî. Çira çimkî gundiyê wî, der cînarê wî Van hewariya ge qebûl dikirin, wana ew şîn ça xemgîniya xwe xwe re nêzîkî dilê xwe hindike. Lê çi cure pêşwaziya van hewariya dikirin, ay eva bû pir muhîm bona min. Meselê zanibûn ji gundekî hewarî tên, pênc wî çaxî sa merîk nedihat, sa bi ref ref kom kom dihatin. Îja wê mala şînê de hebûn camêr, da nay bîra min me mervê wan bûn, pizmamê wan bûn, kê jî hebûn. Ez dixwazim ev prosesan çilqa darê digirtine destê xwe, çilqeke darê. Îja şera gewez pê va girê didan. Ew çilqa darê, ew şera gewez pêşberî van hewariya diçûn û bi dîlok. Ceme digotin dîlok. Kurdê me Axbaranê dêjin dilosyar û ceme dîlok digot. Ev na dîlok digotin diçûn pêşwaziya wan hewariya dikirin. Ew hewarî jî dîsa tev wana dîlok digotin heta dihatin diketin ku derê cinya zaniye. Îja paşê ev hewarî jî zanî çi ser min tesîr dikir. Kê dihat tetirê wana gi ev tişta xwandibû derbas bûbûn. Gi zanibûn ev dîrok gi hev re digotin, paşê dihatin, serxweşî didatin pizmamê wan, dostê wan, îja bêng nava wan maqûla da, şêx, pîra da rûdniştin, î sobata xwe dikirin. Kengê xortekî bextmiraz wextê diçû remetê, dara wan reş dixemilandin. Ev tişta jî min dîtiye. Îja min got gelo efser mirî çira ev çilqa darê reş girê didan? Yaw tu nevêje min carek apê xwe pirsî got law lê mirazê wî reş bû yanî ji bo wê jî pê wê çilqê. Çimkî dar eva sîmvola jiyanê ye. Jiyanê ye. Lema dar lema dar digirtin dara tu lema em şaya da çira dara miraza dibêjin darê dixemlînin. Pakîsa lema digotin şîn birê mezin e, demek ew çilqa darê jî şînê re hirmeta wan aqa mezin bi wê jî hebûn, ay ew çilqa darê jî reş ew şera gewez hebû sa şerek lê gewez gew ew jî pê wê dixemiland. Helbet yê kê gunda maye yê şêstî wêdatir e yê têkeve bîra wan. Ay ev tişta bû. Ya şayê jî dîsa Mesele xandî dihatin, xandî dihatin e xema ew ê nîbû. Gunda kê hebû xandiya destê hev direvandin wekî çike bibine mala xwe. Em ê lê wextê keçek didane mêr. Rind tê bîra min gundiyê me ew keçê wiray yê nezewicî 14, 15, 16, 17, 18 salî gi berev dibûn diçûne mala bûkê em ê gê sivê bûkê verêkin. Yanî wek şabûnek eydek jê re çêdikirin. Rast e sivê bû şayî lê eydek. Strana hev re diketine lecê, hev re diketine cirîdê wan pê stranê xwe. Ay ev tişta jî tesîrek ser cem min maye. Paşê gundê me de zanî çi hebû? Mesela dihate Belê. Bibor bîbê ne ewkê bavê bavê diya te texmîna min gelek mirovekî zane bûn. Remelê be gelek zane bû. Xalê bû nay bîra min. Em da gelek gotinê baş dereqa yanî jiyanê zane bûn. Tê bîra min dereqa nan û mirinê te tiştek digot yanî ê carê yanî Ewa zanî timê digot carekê min got min got kalo Ewa çi rast e ew dike ewî diak dikir. Timê hema çi ewek bûye digot lawo qe bîr neke. Bira dinyayê edlayî be. Xelaya mirinê be, arzaniya nan be. Wa min digot ev kalkê min çi dibêje ay camê. Hela çiqas miletekî rem bûne. Xelaya mirinê be, arzaniya nan be. Yanî bira te niya Ezraî be. Xelaya mirinê be. Ax xelayê akî mirin dest nekeve. Ewa taybetî ewa ezdatê de heye. Êzdatê de ya here pîroz a tije kuştî mirin tê de çênebe. Evên mirina bi bi rema Xwedê ser çava lê kuştîn çênebe. Yanî ewa tiştekî pîrozî bû. Bona êzdî axtê kuştin tinebe. Lema ji tê xanê ev gotina kalkê min jûran dabû me re digot. Bîmî ay te hêja dereqa niha te çi gilî kir ez rastî bêjim hilbet kek Zaza jî vê min re razî be em bajêr de mezin bûne gelek tişt me ev tişt nedîte lê ez zû zû dihatime gund û ev çi te hêja tu gilî dikî min xwe xwe bi çavê xwe dîte jî û gelek tiştekî baş bû çaxê hewarî dihatin Wana cînar dibire mala xwe yanî xweyê mirî haş tiştekî tune bû. Yani ewana ew şîna wan yani ew şîna wan wana çaya xwe qebûl dikir, xwe re parve dikir. Qet yani cefa nedidane xweyê mirî. Wana yani ay wira da tevaqekê xîretekî pir mezin hebû. Na ewa zaf kêm e. Niha tên dike Merî çûne rehmetê tên derê mêrikî vekin qe birawo birawo jî nakin. Lê eva edetekî pir bi. Birawo çi ye? Eva hewargazî ye. Em timê hewara xwe dibêjin ha ha. Ay ev hewarî gotina ji wê wê tê. Yanî yanî tu dibêjî çaxê ev tişt ay ev kevneşopî me gerekê dîsa vegere bê. Gerek ev hurmet, esalet. Hinek xwe eyb digirin, hinek xwe şerm dikin. Yaw eva tiştekî tabiyetî ye, eva tabiyetê daye me em çira van tişta û dil dizanî tiştekî zaf baş e jî. Meriya xem, xemgîniya meriya hev re para vedike, tu sebra xwe pê tînî, tu kengê dizanî de yek wextê kêleka te sekiniye, ew xemgîniya te te re par vedike, ew ser dilê te sivik dibe. Dêje kê miriye, kes tine ser bigiriye. Ay eva miriye. Lê wextê dinêrin wextê gi milet kêleka te ye. Ev ev pizmamê te tune be. Lê ev gundiyê te, der, cînarê te wextê hewariya te dihatin. Ev hemû canê êş û êşûkê te ser te sivik dikirin. Ya da wê dinê de yanî bextewarîke mezin ez jî. Belê. Kalkê min tiştekî hat digot, gotinekî hat jî digot, digot ew mirin jî xweş e, kengî merî tev dost û pizmamê xwe ye, ew mirin jî xweş e. Yanî Mirin hevaltê xweş e. Lê mirin dêje ew mirin jî xweş e kengî merî tev dost û pizmamê xwe ye. Dostê te ev kê ne? Dost ev e qeme cînarê te be, hevalê te be, hogrê te be, cînarê te pizmam jî hemikî pizmamê te ye. Dêje ew mirina jî xweş e. Saet xweş Egîn baş gelek pirs pirs pirsa pêş de tînin helbet lê ez dixwazim hela birêz Zaza re bijim kek tu razî bîn baş e helbet hine tişt têne bîra te jî yanî Tilbîsê de jî ev tişt hatibû xweykirin. Hebû ez sedî razî me tev kekê ez razî me tev mamoste Bînbaş tiştê kekê Bînbaş got tiştê rastî ye rastî jî min jî ev çavê xwe dîtibû raste biçûk bûm mala bawê min mala kalkê min ya berê mêwan de mêwana gişk hez dikirin berê issa bû yanî şîn bû pê şibrê mezin şîn bû digotin Çaxê dihatin hewarî gişk hero cînar bû merî ew bûn dibirine mala xwe jî bêjim rewanê dihatin mala bavê me bêjim sê çar kes tanî rojê nizan Xwedê bira şînê neyîne lê çap kin çaxê tiştekê se yanê şayî jî biya firqî tine be ev tradîtsiyê bû çaxê dara miraza bêjim gedekî cihal dimir dibêje mirazê wî şikest dibêje bavê dara wî dixemlandin reş yanê ew cem e Gurcistanê jî ew bû min jî ev Yanî heta salî nodî wan dere dîsa hebû ev tişt. Ewa naka panzdeh 20 sal e tiştî ya êdî cihalê ha qebûl nake nizam sewa çi. Dimek me rast wana re negotiye, dimek me bîr kiribû ev tişt û şaşiya me ye bawer dikim. Yanî ev qedr û qîmet çi îro heye prosesisa zû diçin wekî em wana re nagînin wan prosesê re wekî em van tişta wana re bêjin wekî ev tişt habû kalbawê me ha kirin ewa zû dawa tê ev tişt cem me. Tu zanî birêz Zaza eger em nevêjin eger em misa nîşan nekin wê inda be. Lê em ev bona çi bername jî têne çêkirine ku çavê kevne şopî heye tişt heye tişt helbet gerekê inda dibe jî û gerekê nû nûjan nebe. Lê hene tişt gerekê çi hîmê hîmê yanî çanda te hîmê kultura te hîmê miletê te ev tişt gerekê bêne xweykirin hese. Ez ez dixwazim niha Kerem ke, te tiştek dixwest bigota. Hêja me tenê dereqa şîxe wede dibê şîn şî birêyevin. Em dereca şayî jî gere bêjin wekî tiştê naka jî dikin daweta gelek tiştê nerastî jî dikin û tiştê ne pê tradîtsiyê me tê çêkirin. Yanî tenê em hildin cila çaxê xwe dikin daweta pê kincê reş diçin. Gişk biwînî dawetê de dikişînî diwînî tavî pê kincê reş yan tu bêj diçine ser şîna. Yanî tiştê daweta jî ev tişt inda dibe. Yanî tiştê çi tradîtsiya me re ne lazim e van tişta datîne. Nê hele gelek tişt kîjanî bîr kirine. Gelek tişta bi dara miraza asa naxemlînin ça lazim e bêjim şis mesela. Tiştê Ermeniya hildene, tiştê Gurca hildene vana tînin pêş da. Yanî sêv jî sêv çi ye? Li ser serê bûkê. Sêv ker dikin ev dikin hêdî yanî maniya avîtina sêvê jî bîr dikin û nizanin gelek tişt e. Yanî teva xwe dadî yanî tiştê êsa tradîtsiya me çi baş bû bedew bû inda dibe ev tişt jî. Ez wîya dixwazim. Bibaxşîne. Na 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 spas xweş gelek lazim e lazim e bê gotin lazim e komela we jî gerek evî karî jî bike helbet gelek tiştê îsa jî hûn ê çêkin şevê îsa derbas kin yanî gerekê bê gotin eger em dixwazin inda nebe gerekê biparêzin wan tişta gerekê kar bikin bê kar tiştek nabe lê min dixwest niha birêz Bîmaş re bigota Bînbaş ewa te gilî kir çi te xortaniya xwe de ji gund de dîtibû lê piştre tu derbazî bajarê Tilbîsê bûy. Yanî gund û bajêr yanî cidabûn heye û cidabûna helbet wê hinekî yek kulturayê jî hebûye. Ez dixwazim tu hinekî dereqa himberî hev kî. Yanî çi tişt hene divekî Tilbîsê de hene hatibûne xweykirinê lê niha gunda de ev tişt inda bûye jî yanî nehatiye parastin. Ey dereqa wan tişta tu çi dikarî bêjî? Û û hêja min pirsek jî hêja nivîsî bû. Bisa deqekî ez rejîsorê me re bêjim bira wan peyama bîne ziman ez bixûnim yanî hinekî silavê jî bidine temaşevanê me jî û spasdariya xwe bêjim. Vladimir Rizgoyê dinivîse Zaza Akogul Takwa Stasudin. Aha, Zaza divê ça heye esa ji maye tenê divê hela ya aqil biye erê. Spas geleke Azad Birûkê nivîse gelo li cem wa şîvaniya şîvaniya şîva miriyan derdixin hanê na derxistine hanê na. Pirs helbet bona te ye pişt re paşê ev pirs daye. Dîsa yanî Henera Tajdîn siheta we xweş be birayê bînbaş yanî we silav dike. Spas gelek xwişka hêja Sadî Ûsiv zimanê kurdî li hemû kurda pîroz be. Mala we hemiye zanî eger ev peyamê we nîbin eger hûn temaşa nek temaşa temaşa me nekin helbet ev programa me jî vê ne bi kêfxweşî be. Hêlas 2024 dinivîse Bînbaşî axê çi xweş û resan diaxive Kurdên beşên din deyndarê wî ne. Spas gelekî yanî bi navê Bînbaş ez Eslo Esloyê dinivîşe Şêx tu ne Kurdî te êzdî no ev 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 problem kesek êzdiyata êzdiyetiya xwe dernexistiye. Helbet hûn ê pirsa wan tişta jî bidin. Meyana Nadîr û Dinîsa bi xêr hatin mêvanên hêja veşan xweş Leyla xanim spas gelek xwişka me Nehîrîk Naza Kamîlê ne ev helbestana me ye hêja ye rema Xwedê lê be şaîrê mezin Şikoyê Hesen reme mêrê te be jî spas gelekî Ramon Kurdson dinîse silav veşanên baş û roja zimanê kurdî li we hemiya pîroz be. Spas gelekî. Spas hemiya re kê peyama dişîne, spas hemiya re kê me temaşa dike. Dîsa dibêjim bê temaşa ve bê şopandina we helbet ev bername me wî Ne xweş xweş be Huseyîn Amîn timê evê me dişopîne gelek gelek spas kek Huseyîn êvarî baş ji we re veşanek xweş û got bernamek berhemdar ji we re dixwazim spas gelek gelek spas. Timê me dişopîne, me dinêre Amer Sadoyan. Ez bi dîtina wa kêfxweş im. Em jî bi dîtina wa kêfxweş in. Gelek spas. Karîna Huseyên dinivîse Rehme Xwedê ruhê wî be. Spas helbestvana me ye nazik. Gelek Şevkat Teylan dem baş silav rêz ji bo we hemiya. Yanî silavê me jî ji bo ji bo we hemiya heye. Mesûd Şamîlov dinivîse êvar baş. Xêrhatina mêvanên rezdar dikim. Silav û rêzê min ji we re heye. Silavê me jî we re heye. Spas gelekî. Nivîskar Kemal Tolan û bi xêr hatina bi ser çava ser sera. Spas gelek bûn tevbûna we êvara we xweş û bername we serkevtî be. Silav û rêz ji bo we hemiya. Wezîrê Kinyaz Mîrzoyev spas ji bo xebata wa xwişka Leylê spas û wara Wezîrê Kinyaz bona vê vekirina yanê televîzyona Berbank TV. Liyana Nadirî dinivîse Cejna Zimanê Kurdî pîroz be. Me hemiya pîroz be Cejna Zimanê Kurdî. Devê ser edî Cejna Zimanê Kurdî pîroz be. Keko spas te re boy tu bernameyê ha xweş cefê dikişînî. Gelek spas vanê em niha em çaxê helay baş e em wan hinekî kêm bixwînin wan tişta lê em Sûrên Mîrzo dinivîse mêwanê we siya sisiya ku ye em mêwanê me yê sisiya birêz Îskoyê Dasinî bû. Îsko gelek karê wê hebû parlamentorî nema jî îzna xwe xwest û derket çû Azad Birûkê hetanî salên heştêyî em Kurdên Îdirê em ser koka xwe bûn, em bîr û bawerên kevneşopên xwe jiyan dijiyan yanî xwey dikirin em wek li gor bîr û bawerên kal û bawan li gor dîn ola êzdiyatiyê dijiyan. Lê wan salên dawî malavayî ye. Malavayî ye her ciya malavayî ye û nema jî dilê me dêşe nema jî em emewî wan pirsa esa pêş de tînin. Birêz Azad Birûkî gelek gelek spas bona wî pirsê. Em niha em Xatûna Leylê silavê me bona şêxê me re bişîne. Bawer Faxî torin silav wa dike. Gelek gelek spas boyê hemiya wek me dişopînin ev lêvanên em niha deng bidine wan mêwanê me nema mêwanê me gelek gelek tiştê xweşik û heweskar wê gilî kin û pêş de hûn hinekî cawa wan pirsa bidin û em ê paşê bername xwe dîsa berdewam bikin. Kerem ke bîn baş. Kerema Xwedê we re be hêja ew kê me dişopand min navê baş tê negihîştinê pirs dabû got hûn nanê şîv miriya derdixin yan na helbet ceme şîv nedigotin ceme digotin nanê miriya ceme em xaxa em kurdê êzdî bi baweriya xwe ve ola xwe de zaf me hirmetekî mezin daye çûyê xwe. Ceme taybetî cem êzdiya tiştekî ha heye. Em dijin însan carekî tê dinê lê du cara ji wê dinê diçe. Azad Birûkî nivîsiyeke. Dibêje ça cema du cara ceme carek fîzîkî nav me diçe lê cara duda kengê ji bîra me diçe. Ji bo wê jî ceme taybetî yekî ji dûrî van ciya helbet kengê diçûne ber rema Xwedê her heftê roja pêşemê nanê wî dihate derxistinê salekê. Heta xêra salê ceme ev tişta dihate danînê. Ew wekî kê ev pirsa da yanî ev tişta ceme heye çimkî em me ça digot me digot Xweda xweza ez da yanî Xwedayê mezin ev taybet çêkir em jî hanîne dinê. Me digot ez da me, ez dayî me, cil sipî me, cinetî me, bi per û baskê tawûsî melek dor pêçayî me, şemsê min î zer e, mertalê min e. Yanî me bîr û baweriya xwe ji taybetê girtiye û Xwedayê mezin girtiye. Bira qe qisûra min nebînin şêx, pîrê me, bira qisûrê min nebînin ez hirmeta min wan gişka re heye. Lê taybetî ya êzdiya ev tişta va yanî Xwedayê xwezaya mezin va girêdayî ye. Rast e, rast te re razî ne. Gelek te re dinivîsin, te re razî ne. Divê gelek xwezayê va girêdayî. Mesele ay rind tê bîra min. Gundê me de kengê baran nedihat ne. Hene gundiyê hergî kê mane Ermenistanê nizam cihê mayê qeme cûrekî bûye. Cî hebû, cî hebû. Heta haşa dêje çinas heywanekî zaf kêr hatiye kerê dêje dixemilandin. Ker, ker. Îja her ber derê hewşa malekê derbas dikirin av dirêtine ser di reşandinê de. Wekî evên kengê hişke salî bûye wekî şilî bibare bibare erdê wan yanî genmê wan yan evên ke ceyê wan garisê wan şîn be wekî ewna simê rêxa lê bistînin. Biborne lê çaxê baran jî nedihat tê bîra min zanî çi dikirin bûk çê dikirin. Erê ev bûk jî çê dikirin wek darekê da dîsa bûka pê gêzîkî dixemilandin. Dar îja du hev xortê cihal digirtine xwe malmal digerandin wana ew ê kê îja av direşandine ser wan xorta û gekî ese pêşkêşekî bidana wan. Hêk didan, penîr didan, rûn didan. Îja ay çira ya taybetê dibêjim rind tê bîra min ez xwe zar bûm. Payîzê dihat cem me digotin beran berdan. Yanî beranê xwe wek festîvalek, wek mêrîcanekê her yek beranê xwe nav pez re dijbartin pê van gula, pê van qeytana kesk û sor û zer, pê van gulê, pê qeytana gi beranê xwe Nizam temaşevanê me tê digijin em beran yanî pezê nêr. Beran digotin îca her yek dixemilandin îca dibirin ber tev tev kerî pez dikirin. Ew pez besa xeberê çolê bû. Dûrî gund bû îca te wextê didî te tirê wek mêrîcanekê. Berî tenê vîdeo hebûya bikişandana. Îca ev te tirê ev beran jî texmîn dikir wextê îro eyda wan e, îro roja wan e. Wisa ewna xwe re baş wisa dimilmiliyan xwe re wisa dimeşiyan. Ay ewa jî diwînê taybetî ji taybetê girtî bû, ji xwezayê girtî bû. Lê mixabin ev her tişt niha nayê xweyî kirin. Sed heyf û mixabin. Heyf, sed heyf. Birê îcaze Na ez tême bajarê, te got bona bajarê, bîra min neçûye te ew pirsa te jî ez bidim. Yanî em gund wextê mezin dibûn hêja kek Îsko çû. Bi rastî jî merî wî çaxî ne dê bavê me ne ew ev tişta me hîn nedikirin. Vira mezin tê gekî ber rabî nizam çi ew da xûna me de hebû. Eda ev taybetê dabû me wextê ew mezin e. Hurmeta me gekî jê re hebe. Ku derê mezin bû heqê me tune bû em sama xwe bi xwe serê xwe biçûna hundir. Heta destûr nedana me. Ay ev hurmeteke pir yanî taybetî hebû cem însana e ne xandin zanibûn ne çûbûne dibistanê jî lê ev tişta bi xwezayî cem wana hebû. Ay ev hurmeta wextê dibêjin dibê hatî çûya ye. Dibê rê merîfet e, hurmet siyanet li erdê ye, diha dirozga ji Xwedê ye. Yanî hurmet siyanet erdê hebû te tenê tu bikaribe te pêk bianiye. Erê heve. Îja ev tişta jî ev tişta da nav miletê me de hebû rastî jî hurmet siyanet hev zanibûn zanibûn ku derê camêr e, ku derê însan e, ku derê bi emir e, ku derê dayîk e, ku derê xwişk e. Ev tiştana ge lê niha ez bajar de tu ev tiştî texmîn nakî. Texmîn nakî helbet tu zanî birêz bin baş yanî texmîn nakî helbet bajar de tu van tişta ji nikarî gelek tişt na hirmet û qedir û qîmet eva ne bajarê ve girêdaye ne gunda ve girêdaye û ne ku bi cîkî dinê ve girêdaye erê ev tişt gerekî hebe ese Lê gelek tu jî tu bajêr de nikarî bikî. Lê ev hirmet siyanet hilbet heye ay birêz Zaza dikare bêje zanin calê me ne xortê me ne tên gelek gelek xort. Ez xwe xwe tu bawer kî ez bajêr de mezin bûm. Min çaxê kar dikir çaxê şêfê me dihate hindir bi avto ça dibêjin tu bixa Te dixwest nedixwest tu xwe xwe radibû piya. Yanî ev nav me de hebû rastî. Ev tişt nav me de heye. Heye nav me de. Ez xwe xwe heta niha jî çaxê zarok jî tê hindir tu xwe xwe cê xwe radibî. Ez niha ez merivekî pê transportê her ro diçim têm. Ez dikevime metroyê de ev rûyê min sipî min mezir mezir para rûştine qe. Ge xwe naçim navêjimê, qe hirmeta te tine, qet herbeta te tine. Ew tişta nafikirin. Ez dêjim wî çax me hîn nekiribûn, ewa da rihê me de hebû. Ez bi vê yekê dixwazim bêjim, niha nizanim lap îcar tu kengê te ev tişta te dîtiye, tu hevekî xemgîn divî. Tu dibêjî eva bêterbet e yan îda. Birêz bînbaş, ey te jî dijî timê ev fikirekî se tu dibêjî eva rihê me de hebû. Rast e. Belê. Êca got ez jî dibêjim ez ya me jî însan e. Lê niha çira ne? Ne axir ev dîsa em ev dîsa ev zaro ne, dîsa zarê me ne, dîsa Na. ev êzî ne. Yani çira ev tişt rihê wana de tune ne? Ez dixwazim tu şirove bikî. Zemanê dora me xirab e. Zeman dora me xirab e. Ay ev niha ev navê çi ye? Pêşketin ev înternet hizret nav însana dexist. Ay ev hizret tune. Hebandin tune yanî germayî tune germayî tune ev tişta lê derket da tu wî re qe ne xem e. Ay hema ez çi qas bêjim ez nadim besa xeberê tilbîsê ev tişta min zaf dîtiye. Têne cê şînê xwe re hev re nizam ewa meteloka dibêjin anekdoda. Qe Mixabin mixabin dizanî dil dêşe çaxê tiştê îsa dibê yanî rastî jî eva gelek tiştê zor in yanî tiştê îsa. Mesela mamoste ay mamoste te Şikoy Hesen ser wan tişta zaf tişt baş gotiye. Ay mesela ay heye evê wî xetê wî da çarin de wan behsa wan tişta tê kirinê. Tê tê gelek çarînê wî tenê te çarîna hildî yanî her çarînek şîretek e. Şîreteke her çarîneke Şikoyê Hesen. Divê ba çiqek bir û dar giriya. Go evledek ji min biriya. Xazil dersa evledê min darbir koka min bibiriya. Yanî her tiştek yek şîretek e. Îcar tu zanî niha niha pirtûk jî nayne xwendinê. Na yanî Zaza û Bîmbaş wê min re razî bin. Yanî niha cahalê me silsilata me pirtûka jî naxwîne heqas. Yanî her çar ev pirtûkê Birêz Şikoyê Hesen hatine çapkirin eva eva rastî jî dewlemendîke mezin e. Tenê çaxê rûnên cihal bixwînin hanê wana re Birêz Aza carna hûn gerekê şevê helbesta jî derbas kin. Zanî ev şevê helbesta helbet hinekî wê bandûra ser cihala bike. Yanî tiştê îsa jî hûn dikarin derbas kin ev an komela xwe de ev yanî wê baş be. Zanî çaxê gudariya wa dikin, çaxê gudariya mêvanê me timê dikin, kîjan gelek dil êş in bona wan undakirina wan erf edetê me rastî jî xemgînîke mezin e. Yani gelek dinivîsin. Ew ev erf edet bi texmîna min eva dermanê herê mezin eva wekî bê welatî ye. Welataxtê hebe yê herf edeta yê xwayke çimkî welatê da dikare xwayke. Ev organîzasê wan tiştê êsa bike dikare xwayke. Lê êsa ez dibînim ev kevne şopê Wate welat tune. Aysa jî ziman, ziman jî. Em niha çi jî bikin ku em ziman tu dibêjî nikarin kitêbê bixwînin. Çira naxwînin çimkî zimanê wan yanî Zimanê bazirganî nîne. Perwerdê de ew ê be yê da bixwîne yê welatê wî da. Erê îro îro Facebookê de yanî birêz eskerî bûyî kelbestvanê me îna û deng nivîsî bû digo heta welatê me tune be divê neyê ziman bûna yanî me eyda ziman nivîsî bû heta divê welat dewleta me tune be vê ne ziman bê xweykirinê ne jî erfadet ne tiştek jî bê xweykirinê texmîna min zaza jî vê razî be me re lê dîsa lê Zanî hemû tişt em bivişin rengî tehrî ne ew nekin. Dîsa zanî hîviya hîviya xwe ticar e. Ticar ew kine kesa heta tu çê dibe. E gumana xwe gerekê inda nekî gerekê ser van tişta yê wek wa yê wek wan birêz Zaza komele ev wisa yanî ev gerekê yanî hindik hindik gerekê em evî tiştî xwe kin û derxina holê Vê çê be vê her tişt zanî serî Wek wek mamosteyê nemir Şikoy Hesen jî gotiye ne ew jî helbestê xwe di wextê dibêje rastî jî ew jî behsa bê welatbûnê dike lê dîsa dêje em hene û. Em hene û xewna wî xewneke wî heye xewnek xewnê xwe da sa yanî her tiştî dibîne û dibîne vê rojekê bê rastî jî vê azabe Kurdistana me. Yanî ez çi dixwazim dîsa gelek me re dinivîsin Hunermend Dilovan jî tevî me bû, silav û rêzê wî jî me re hene û gelek gelek yê dinê jî xwişka Leylê ez silavên germ li te, Zazayê bira, Bînbaşî Axê, Îskoyê Dasinî û hemû temeşevanên re ku vê programê dinêrin silavên xwe jî re dişînin Xwedê sihet qewetê bide te. Ravîz Mîlanî ez roja zimanê kurdî pîroz bûye dibêjim xwişka Leylê bernama te Xetîl be de xetî be. Carna tişt satê nivîsarên biborînin eger ez rajî naxwînim en Birêz Zaza niha tu zanî pêşerojê dîsa ez dibêjim bi bi şexsî tu çaxê başqe kar dikî eva tiştekî dinê ye lê komele eva komele ye eva qevat e eva pişt e eva yanî Rê vekiriye ber komele. Tu tiştekî jî bixwazî welatekî em temam bela bûne. Ev e nexweş e em bela bûne hemî na rast e. Lê tu çaxê karekî bixwazî welat de bikî gerekê zanebûna te hebe, gerekê xebata te hebe, gerekê yanî hevalê te hebin. Yanî ev tişt komele herê dike dikare bike ne ku şexsekî here tiştekî bixwaze seba milet bixwaze bike. Lê wextê komele diçe komele Êdî eva qewat e, êdî nabe, helay dikare bike. Û ez dixwazim bêjim yanî wa ev komele demezirandiye çêkiriye û pêşerojê de hûn çi dibînin, çi dixwazin yanî hûn bikin dîsa. Pevgirêdana wa tevî diasporê dinê hene hanî tune nin ya anî tenê tu tenê tu Gurcistanê Tilbîsê de evî karî bikî Erê, eva karekî baş e, ev e lê gerekê pevgirêdana wan jî hebe, gerekê mêvan jî hebin, bên jî, herin jî çaxê ev kultura hev yanê bizanbin. Wek wek em berê me nizanbû Êzdî Şengalê yanê dere xwe wana me ne nizanbû ne me jî wana dîtibû. Gelek erf edetê me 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 çarşeme serê Nîsanê me derbas nedikir. Lê şikir îro ev rê dib vebûne Yanî em hêdî hêdî yanî tiştê me nizanbiye me inda kiribiye bi van revê de îro em niha nû dikin. Dibînî ew baş e. Me nedikir çarşema serê Nîsanê niha dikin. Niha ne ku tenê komeke biçûk dike niha êdî tu bawer kî bere bere milet timamê evî tiştî derbas dike. Yanî hûn bi ser van tiştan çi karî dikin? Û pevgirêdana we heye tenê. Çi diqewime tevgirêdana me em hêdî hêdî gav gav em hêdî hêdî ev girêdanî û hevaltî cem diasporê me yê dinê dikişînin. Me wa xwe xwe jî dibîne tenê heftêkî de wa heftêk pêş de birayê me Ucal Aslanî ji Tirkiyê hatibû do jî mêwanê me bû Hejarê Şemî. Biborîne ez dixwazim silavê xwe wana re dişînim û zanî eva jî piştgirîke mezin e. Yanî îro vê şevê wa de evna hatine û rexwa sekinîne eva piştgirî ay ev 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 çûyîn hatin û danûstandin ev e. Yanî silavê min ê germ heye boy wana. Ez ê bêjim basa bêjim biradar bawer dikim ewan jî dibinin naka bername me. Dîsa Asosiyasya Berbangê Qazaqistanê re silav di wana re dikim em biratiya me dixwazim te wana jî gelek nêzîk be. Çamura Rafîk Mirzoyî got meya tebaxê em hîviya wayî ne got ez ê meya tebaxê bim Kurdistanê. Dîsa hevaltiya me hêdî hêdî dixwazanî Kurdistana Iraqê de kontaktê me hê berê jî hebû naka de dîsa teze de em ev dikin cem Êzdiyê Şengalê cem Şêx Dawud Cindî hevaltiya me gelek û em hevdu re înformasyonê û xeberdana me tew heyî cem Wezaretê Kurdistanê jî heyî. Yanî em ev hêdî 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 ewa gawa em dawêjin û pêş de diçin wî tiştî de jî. Çi diqewime dereqa êvarînê û tiştê wa em ev tişt jî dikin ew kekê bînbaş tev min razî be wekî em carna paşê civîna çaxê heftê carekî civîna ronayê em derbas dikin paşê civîna carna em tiştê poeziyê birê bînbaş xwişka xeylas kekê walodiye Rostem Ataşov e Bêlas Turkî ye yanî tiştê carna kilamê ya berê ya kîjanî bîr kiribûn û ên tiştê wê rojê Em mala Andoyê de jî tobûn me ev tişt derbas kir dibêjim. Yanî tiştekî çi tradîtsiya me ra neka hêdî hêdî inda dibe em dixwazin evî pêş de bînin wekî cehalê me biwînin ev tişt. Rast e cahilê me naka ser tiştekî dinê diçin bêjim çimkî înteresa wan tiştekî din ye nek berê çi diqewime ya wan dixwazin çi îro diqewime ser wan tişt. Lê em dixwazin bira ewa jî bizanbin. Yanî çi berê kal û bavê me me re hiştine, çi kultura me heye, çi çiqas em bedew in em rastî bêjim kultura miletê me ya kultura miletê din çêtir e hezar tarî. Û dixwazim ev zarokê me cahilê me ev tişt bizanbin wekî em ê qewî ne. Rast e welatê me tune ye, dewleta me tune ye lê em wan qewîtir in wî wan tişta de. Yanî zimanê kurdî ewa pêşiya gişka problema lapî mezin li Kurdistanê tenê sewa ez ser wan fikra em difikrin heta îro jî me civînê de jî kekê Hejar jî virabû me û kekî Bînbaş jî kêlaka me bû îro me xeber da dereca wan problema çawa ev problem gere bê safîkirin. Ay problemê lapî mezin ziman e. Ziman inda dikî hemû tiştî inda dikî. Ya em bibînin em bi welata me tune bû lê me zimanê xwe anda nekiribû. Kalbavê me ziman zimanê xwe dîsa pêş de danî. Lê em îro dibînin ne welatê me ye û ziman jî pê re anda dikin. Xwe derê ziman de dikî û anda dikî wisa û re jî ola êzdiya jî bê bê anda kirinê. Yanî ev hemû tişt ziman re ye gelek evî tişt. Yanî kulture jî hemû tişt ziman hemû tiştî ye serî. Û ewa nêta mezin e nêta me mezin e wekî wir Gurcistanê de sewa zarokê me bê mamoste hebin kîjanî wê zimanê kurdî ders bidin. Ay ewa nêta me yê lapî mezin ew e. Lê disa tiştê programê din em êdî êdî her ser civînekî top dibin û em van pirsa kîjanî gere çi pêş de bê kirinê xwe re ev dikin qebûl dikin. Naka pêşegişka bi cih me sekiniye ziman paşê êdî pirsê din. Ayvan tişta re em Saet xweş, saet xweş. Ez wala Tiştekî ser de zêde kim Zaza zaf îro rastî jî minasebeta roja zimanê dê me rastî jî me vê êvarê wira civîne ku me fikrê xwe rind baş anî ziman lê tenê min wira got jî ez dixwazim wextê temaşevanê me jî gudar kin hergê Rûsyayê, Ermenistanê, hemikî Kurdistan berê pêşiyê hindabûna ziman derba here mezin êzdîtiya me dixe. Hindabûna ziman êzdîtiya me tê de çimkî hemû qewl û beytê me, dua, dirozgê me bi vê zimanî tê gotinê. Ne ku Quranekê, ne ku hebênkî Încîlekê, ne ku Tewranekê de lêkirî nîne. Eva bi zar hatiye gotinê. Ev wextê ziman me bîr kir, ev ez hirmeta min şêx û pîrê me gişka re je. Zarokê an niha yekî caltina tê bê qewlekê bêje. Ewa girt hema hindabûna ziman berê pê êzdîtiyê ortê radibe. Rast e. Ewa gekî wek geharekî ji bo wê jî rast e em hene ew heta mamoste nemir ew tişta jî ew helbestekî wî hebû digo wek zarê xwe em xulxulîn tu qurnada namirin wek cayê xwe em gulgulîn tofanê em nebirin gel Dijmin tok wa qelyan, ewna bûne ax û toprax, ber birûskê em nehelyan, em hê şîn in wek mêşê baxa. Hê Kurdistan bê taş dewlet, lê em hene û dijîn, di qurna de dengê me zor qewat, dewrana tê bigujîn. Wek zarê xwe em xulxulîn, tu qurnada namirin, wek çayê xwe em gulgulîn, tofanê em nebirin. Ay mamoste ji ev bona zarê me gulê ev hebûna me haniye ziman. Erê saet xweş saet xweş birêz te re jî ez serkeftinê dixwazim. Yê wek bînbaş, yê kivalûd, yê bêla yê dinê kêleka te sekinîne helbet ev jî xebateke mezin e hûn ê karê ê baş bikin û pêşketinê pêşketin wê çêbe ese hebe lê birêz bînbaş ez zanî çi dixwazim bêjim. Wadê Tilbîsê de şano hate demezirandin, çêkirin tê bîra min. Yê hatine rast esa kurmancî ke wane hebû lê çaxê yê hatin çaxê tê de bilîzin yek ne pakî xwendin xwendin zanibû ne jî kurmanciya wana baş bû. Tê bîra min reme Cerdoyê Esed be Cerdoyê Esed yanî wana hînî zimanê dikir ez ziman dikir yanî dixwendin hev ra senaryoyek vedikirin dixwendin. Tu wek şanoger yanî gelek hunerê de hene lê wek şanoger yanî tu dikarî zaza hûn dikarin tiştekî îsa vekin çaxê bînbaş wan zaroka re hinekî gerekê zarok zarokê xwe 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 bîne tê bîra te me bûka xwe anî şanoyê wekî çaxê. Kesek nedî ji qîzê wan bê. Em xwe xwe diçûn me xwe dinivîsê me digot çaxê çav bidine me bên em na jî bikevine nava nevkê de. Bîn baş hûn dikarin tiştekî îsa zaza vekin ay bîn baş heye bêla heye yanî zar zaroka hînê wek wek şanoka biçûk çêkirin xaylaz heye xaylaz hem tişt heye yanî ay tiştekî îsa çaxê zarok bere bere hînê ziman bin û ev şevê hûn derbas dikin çiqa dikarin gelek Cahala bîne yanî teklîf kin cahala cahala bîne çaxê cahil bibîne nû çi dikin. Çira dawetê me de çaxê tu dibînî zarok tijî ne tên poçikê digirin direqesin tên zarok ay biçûktî de hîn dibin ev tişt dikeve nava ne. Yanî tiştekî îsa hûn dikarin bikin texmîna min bîn baş. Heye ev qewet bal we heye. Û cî jî heye şikir yekî mîna zaza jî heye serkariyê dike û bi qasî qeweta xwe yanî evî karî dimeşîne. Niha zor e bê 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 aborî bê tişt gelek gelek zor e evî tiştî bikî lê ez dibînim tê kirin şevek vade her şevek derbaskirina her şevekî Ema yanî tu zanî aboriyê we girêdaye, tiştê we girêdaye, hema tişt wisa yanî ji heva nayên her tişt. Tê kirin yanî hûn ev tiştan dikarin bikin bîn bê hunurê te pir e we êsa biçûk bi carna tiştê tiştê berê çend sala derbas kirî jî yanî tiştê niha nû jî paşê dibine kevneşopî yanî ev tişt. Binê Me issa şano vekir yanî hûn jî dikarin bi curê xwe riya xwe bibînin ça dikarin hinekî evî zimanê me ay çiqas xweş Zaza got dereqa ziman te anî ziman Şikoyê Hesen ev tişt yanî me ji Şikoyê Hesen dest pê kir em ê ji Şikoyê Hesen jî xelas kin yanî çiqas em nehelin wakî em nehelin wakî em bimînin xwe xweykin xwe biparêzin gerekê em xwe xwe rê dirba bibînin. Rê derve yanî ev tiştê xweş çaxê te tenê ev tişt ey tu niha me re gilî dikî binêre çiqas temeşevan dinivîsin ne ku zarok in temam me em temam yanî mezin in dinivîsin û xweşa wan tê. Ê hûn bawer kin ergê hûn cahala berev kin û ber cahala wan tişta bêjî min bê me berê îsa dikir baran beran isa diçûn yanî wê çiqas xweşa wan bê wê ne tişt hîn bin. Ya fazla ya zanî me ay festîval wextê dibêjin ne ya bide hesabê xwe gundê me de lape kêm 60 heftê mal hebûn. Heftê mal ji her malekê de ma qe nabe sê çar zarok ew beranê xwe ew dikirin, dixemilandin. Îja de bide hesabê xwe. Ez ê wek ay niha ez ew ê ça wek hunermendekî dinêrim Mêrî canek bû yaw. Ay mêrî canek esa bedew esa xweşik. Yanî çi dida xwezayê va girêdayî bûn ev însanê me ev miletê me. Taybetê hez dikirin. Ay hinek niha Anglîçan rabûne xwedê giravî wextê ewna ewa ne terewla hez dikin kûçka ewa yaw ewa rehê me de hebî em hema sî bi van tişta va esa wek mêrîcan me derbas kiriye. Erê ez evî jî bêjim vira yek me re timê dinivîse Mêrîcan eva gotina erebî ye divê çira hûn dibêjin Mêrîcan. Yan Ne wala bî em ça bêjin. Hela kerema xwe bêje em ça bêjin. Festival. Elbet ev ê na gudariya me dike û Wê helbet wê bêje anî jî wê binivîse û gelek got Rafîk Mîrzoyev tu bi xêr hatî me re dinivîse ez bi xêr hatina her yek ji mêvanên bernameya me dikim. Rêz û hurmet min ji Zaza Kalaşov re ez spas dikim ji bo keda wî di pêşketina pêşketina gel ji bo nêrîna wî ye demokratî ji bo welatperîziya wî her bijîn. Yanî hûn hemî jî her bijîn ez nizanim mêvanê min ê denê Zaza ku da revî çû helbet vê bê naha e. Şikir naka jî berana dixemilîn. Gelek cî hene ûsa evdaliyan dinivîse çaxê gelek cî hene niha jî dixemilîn. Ez çi dixwazim bêjim? Ez dixwazim neviyê xalê min e dinivîse. Neviyê xalê min e gunda. Ev tiştê Ew silav dikim bira Xwedê Xwedê rizqê wan bigîne. Ew ceme Sûrên Mîrzoyê. Sîrin Mîrzoyê biborîne Sîrin Mîrzoyê dinivîse divê xwişka Leylê kerema xwe bira Bînbaşê Axê helbestekê bixwîne. Heta Bînbaşê Axê helbestekê me re bixwîne. Ez dixwazim spasiya xwe bide bidime mêvanê xwe îroyîn. Bona vê yanê ev xeberdana we ye xweş û delal û lazim lazim. Helbet ev bername bona wê tiştî hatiye vekirinê. Em ê dere xwe şîna jî xeber din, şaya jî, em ê dere erf edetê xwe jî bere bere yanê hêdî hêdî em ê her tiştî xeber din. Lê ez çira carna tiştê îsa jî bêjim vay êvarî ne ve derbas kir lazim e tiştê îsa jî milet pê bihese. Nema jî ez tenê ev bernameyê kevne şopê cuda nakim. Her her însanekî kevne şopê Ez gotinekî bêjim tu berdewam ke zanî çane cara nav miletê me de heye gotinek ya dibêjin lê ez nerast dibînim. Dêje Xwedê bikin em ez em timê bona şaya rastî hev bên. Eva gotinekî nerast e. Ji ber ku zanî çira nerast e ya û disa dê lem lem şînê xwe miriyê xwe hev ya kê bêlin. Em nabarot gekî evî tiştî îsa nevêjin. Em timê ber hev bisekinin. Em tenê bona vê rastî hev bêxîretî dikin. Ne yekê nehatiye gotin em sew yekê dijin em qencî tenê me îra dixwazin loma dijin em şayî rastî hev do bên. Yanî bira şîn mala xelqê de tine em sew yekê dibijin. Hani binê her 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 yek bi curekî evî yanî gotinê tê digîje zanî. Bêje em em tenê bona şayê rastî hev. Eva çav tenê bona şayê. Yani xirabî tune be ez jî îsa zanim. Ewa wî fikra wî xaxa tiştekî baş e lê gramatîk diveke rast nayê gotine. Lê îsa baş e yani dîsa gelek gelek spas. Spas çaxên îro bûne mêvanê bernama min ez gelek razî me ji wa û rêz û silavê min wa re heye. No heta û serketinê birêz Zaza Kalişo ez serketinê komelê re dixwazim helbet ez bi dil û can tevî wa me. Tevî ez bixwazim jî nikarim wa biqetim min nema ez jî tilbîswan im ez jî tilbîswana me û yanî ev tişt bi nêzîkî dilê dilê min e jî ez jî zûtirekî bibime mêvanê mêvanê wa û dîsa dîsa carekî dixwazim temaşevanê me re jî rêz û silavê min heye û spas wan re ku me dişopînin û xatirê we heta yekşema dinê bimînin saxî û silametê de lê niha heta em hemî tişt bîne ser hev bira bînbaş me re helbestekê bi xwestina Sûrên Mîrzoyê bira helbesteke bi kurtî zam dirêjî na Derxin tenê bînbaş bêlin wekî hê bedewê derê. Ez jî cixarê xwe bikişînim. Mêvanê me jî wira hêviya me ye. Gelek spas gelek spasiya we dikim. Ez we gişka we hemiya silav dikim kê me re ew silav kirin xwe silav bin helbet roja zimanê dê mamosteyê nemir Şikoyê Hesen mîratekî giranbiha me re hiştiye em wî bîr tînin ke ew mîrata wê ser çavê me ser serê me ça hêja Lelo çend xetê wî got ez dixwazim berdewam kim ji min pirsîn ji min pirsîn Çi hez dikî li vê dinya ka û nazikî? Min got zarê me yê kurdî miletê pirtî pirtî dicivîne û dike yek. Çiqas pir bin qeza û şek, çiqas hebin ceng û Perîstan ew e şemsê kurd û Kurdistan. Hergî vêsê şemsê nedît bira pêşê bidim tehdît. Ji me pirsîn çi hez dikî li vê dinya ka û nazikî? Min got zeriya naz û bedew ku bê wê ya tune sebir ew e min re car û sebir. Bê wêna tune kulam û saz bê wê ya tune merhem miraz. Ka û zeriya min Kurdistan e dilê min bi wê baristan e Ez im Siyabend Memê Evîn Kawa Kurdistan Xec û Zîn Ez ê boy wê bidim emrê xwe jî Wekî Kurdistan tenê bijî Tenê bijî bibe aza Bibe kana bext û miraza. Aferim sihet xweş her bijî serkeftin spas xatirê we.